Di hev xêr û xweşî û şadî bî dibînerên xweş di vê rojeka pirê xweş û qeşeng derbas bikin. Di xeleka evroya programê Beyanî Başê li Duhokê de em ê digel hewa dabîn ez û hevkarên xwe wê hêviyê bişên xizmeta hewa derbareyê tewerekî dî bikin. Bînerê xweş divê li dor rolê rewşenbîr û astê rewşenbîriyê li Kurdistanê di çarçovê prosesa siyasiya evroya Herêma Kurdistanê de nexasime babet û mijarên neteweyî û paşeroja gelê Kurd û prosa dewletbûnê û Dîsan erkê rewşenbîra di vî warî de me Ferzanê mêhvandariya berêzan Zeynel Abidîn rewşenbîr û nivîskar dîsan jî xanima nivîskar Gulseven bikeyn da ku ji nêzîk guhdariya dîtin û nêrînên wan bikeyn. Bi xêr hatin berêzan. Spas, her sax bin. Spas. Keyfxweş bûn ev rûke mêvanên stûdya programê Beyanî Baş in li bajarê Duhokê li Başûrê Kurdistanê. Belê. Li destpêkê eger ji mamosta Zeynel bipirsîn, hîn weke nivîskar û rewşenbîrek merim ji seredana we bo Herêma Kurdistanê taybet parêzgeha Duhokê çi bûye? Aslen ez berê her tiştî spas dikim ji bo Kurdistan TV ji bo ev derfeta bi nirx da me. Em pê bikaribin hin hizir û bîr û baweriya xwe destnîşan bikin. Spas dikim. Ji bo hemî kedkarên Kurdistan TV. Û aslen ez biyaniyê Duhokê nînim. Ez 20 sal berê dîsa min karê rewşenbîrî li Duhok dest pê kir. 1993, 94 hemî hevalên vê ku vê gavê dixebitin piraniya bi nav derfetên gelek kêm me dest pê kir. Û hemiya silav jî dikim niha. Û piştî 20 sala hatim Duhok min hem xwest Ew rewşa vê gavê bi çavê xwe çavdêrî bikim. Bi rastî yanî dikarim bêjim pir aliyan de wek şoreşek çêbûye. Mero mat dimîne. Min Duhok nas nekir. Heta min Kurdistan jî nas nekir. Gelek pêşketiye. Li sala 93 heta îro. Heta îro pêşketinên pir mezin çêbûne. Yanî em bêjin dewletê din de belkî sedsalek divê ji bo van pêşketina. Ew hevkar û xebatkarên li gel te kar dikir mane ya? Erê. Hemî jî henin, piranî henin û berê em bêjin xurfeyekî pir piçûk da sê çar sazî bi hev ra em bêjin wênekarî û yekîtiya nivîskara, yekîtiya mamosteya saz dikirin niha her yekî avadaniyên mezin, modern, ewropayî karên xwe yê profesyonel dimeşînin. Bi vê çendê tu çend pirxweş bûyî yanî keyfxweş bûyî? Ez hem pir pirxweş bûm hem xemgîn bûm. 20 sal ji van bêpar mame mecbûren lê birabe dîsa jî ez hatim. Tabî kî ew berê her tiştî serdaneke Kurd Kurdwariyê ye. Em cihê xwe cihê me ye ku em jê derketine. Çiqas seretayî dibe bira bibe. Hêviya me daîm mezin e. Ew seretayî çawa pêş ketiye bûye behrekî ji her layê ve yanî hem edebiyat hem avadanî yanî em bêjin min du cî dîtin yek em bêjin rojname cihê rojnamevaniyekî Bi rastî li Berlîn ew cî tune. Dîsa avadaniya rewşenbîrî min dît, bi rastî mirov pê şanaz dibe. Yanî qesra qesra serokên Ewropayiyan ew qas xweş nîne ciyê rewşenbîrî. Ew pir muhîm e. Diyar e Kurdistana Azad, musade bikin ez nebêjim Kurdistana Başûr. Ez Kurdistana Azad nirxekî mezin daye rewşenbîre. Û ew ew nebûye ji xwe ew pêşketin çênedibû. Bo nimûne ez yek dibêjim yektiya nivîskaran min dît. Min di nêzikê 20 welat min dîtine. Min cihekî wisa ji bo yekitiya nivîskaran avadanî min nedîtiye. Li Tirkiye jî daxîl. Û sedema hatina me min jî yek seredan e lê esil her çiqas 20 sal ez li dij ez li derveyî welat bijîm jî min ev 20 sala karê weşangerî û nivîskarî kiriye û tenê hizra min de bes prosesa Dewletbûna Kurda çêbûye, li ser vê kûr bûme. Û bes ev proses, ev ev proje yanî dewletbûna Kurda bi aliyê ramana netewî, bi aliyê em bêjin bîrdoziya fîlozofiyê de ew ê çawa pêk bê, li ser wî min gelek lêkolînan kiriye û min xwest û tesedûf jî çêbû û piştî 20 sala ev prose dest pê kir. Bi awayekî hem di şertên navxweyî yê Kurdistana Azad her her roj pêk diçe, hem jî di şertên derveyî yanî stratejiya dinyayê tê guhertin. İşte şoreşa Ereba çêbû. Ew şoreşa Ereba ew xetên ku Îngilîza çêkirin gişkî tarûmar kir. Niha xetên nû çêdibin. Kurdistan jî di vî xetên nû de cihê xwe bigire. Min jî got qasî dropekî be jî ez ê herim ji bo destekkirina vê projeyê îca ne filozofî yan jî îca bi emelî, bi pratîk ji destê min çêbe ez bikim ji bo welatê xwe. Belê. Dubare tu bi xêr hatî. Li xanima nivîskara Gulseven pirsyar bikin. Cenaba weke nivîskarek îro mêvana. Şên bijîn Kurdistan azad e. Merem û hatina cenaba we bo parêzgeha Duhokê çi bûye? Belê. Ez berê her tiştî bi dil spasiya xwe Wezareta Herêma Kurdistanê û Rewşenbîriyê dikim. Rewşenbîriya Duhokê, Rêveberiya Duhokê bi spasiyek taybet birêz mamoste Kek Eyûp Ramadan dikim. Spas dikim ji bo Kurdistan TV derfeteke wiha dane me. Îro em kirin mêvan, em hatin seredanek me Kurdistana azad kir. Wek mamoste Zeynel Abidîn jî anî ziman îro Kurdistan berve dewletbûnê, berve serxwebûnê diçe. Ez jî wek nivîskareke Bakur min xwest ku ez werim welatê xwe, ez jî deng bidim welatê xwe. Wek nivîskarek carinan du peyvên nivîskara sergel da bandora bandoreke mezin çêdike. Yani cihê hezaran çekan digire. Ji ber wê yekê me jî xwest ku em werin vê derê deng bidin. Belê. Heta îro hîn bû mawê çend roja li vêrê mane. Hîn şayne çendek ser kar û bernama xwe kar bikin. Belê. Ava em hejdehê mehê de gihîştin li vê derê, hatin li vê derê. Em çûn me seredana rewşenbîriya Duhokê kir. Dûra em dû çûn li me nivîskarê me seredanek nivîskarê li me kirin. Belê. Em çûn Şem TV'ya. Bi rastî jî dema ku me re wiha dibîne dewleta me ava bûye. Çimkî hemû saziyê me, hemû her tiştê me amade ne. Belê. Em di mamosta Zeyner jî carek din bipirsîn di bernama we de heye ku çend semînar semînaran pêşkêş bikin. Hûn çend van semînaran bi çi awayekî dê pêşkêş kin û mijarên semînara we dê derbareyê çi bin? Erê semînar em ê roja duşemî semînerek hat plansazkirin. Ew semîner jî di zankoya Duhokê çêbe. Bi rastî wî alî de wek Gulxanê jî got xebatkarên Saziya Rewşenbîrî gelek alîkariya me kirin û bi hemî awayî û ji xwe daxwaza me jî ew bû me got em berê hem hinekî nas bikin bigerin nas bikin. Ji xwe seredana me yekem jî me eslen ev jî berê dîsa dixwazim spas bikim em tesîrekî mezin li ser me çêkir. Yanî divê her malbatek Kurd wexta hat Kurdistana Başûr berê xwe bide Barzan. Miheqeq Barzan û Helebçe Şehîd her du bibînin. Ew înfalkiriyan. Heta îro hewe seredana Me kir. Roja ewil me kir, Gulxanê ji bîr kir dibêje. Bi rastî ew kevirên ku me xist bêrîka xwe, ew di bêrîka me de digiriyan. Bona wî her Kurdek gere dibe biçora. Heta ez dikarim bijim bingeha avadaniya dewleta Kurd li cihê Barzan û Helebçê de veşartiye. Bes herin serdan bikin, ew ê hestekî xurt bide, ew ê ramanekî pir qewî bide her kurdekî ku ew pêdivî ye ji bo avakirina dewletê. Mijara me jî ji xwe ew bû, yanî ji ber ku 20 sal e xewn û tenê xewn û xeyal na, ew tiştekî însanî ye her kes de heye. Me xewn û xeyal kir jiyana xwe, me ew kir xebat. Gulxanê jî cihê xwe de wer usta dixebite, gelek saziyan de kar dike. Ji xwe têkiliya me jî, hatina me yê pêk ve jî ew qisawet bû ku me behsa dewletbûnê dikir. Ew yanî mesela dewletbûnê em anîne cem hev. Wekî din me hev din nas nedikir. Mijara dewletbûnê em anîne cem hev. Li ser meqaleyeke wî min bê dewletbûn xwend. Û li êk bajar dijiyan yan? Na, em pir cuda ne. Qet em êk bajar yekem car Duhok hevdu erê. Hevdu niyasin û dibînin. Erê. Belê. Kîj bajarê Ez Bakurê Kurdistanê? Ez bi eslê xwe herêma Serhedê bajarê Mûşê me. Bes ev 50 sal berê malbata min koçberî çûne Îzmirê. Ez Îzmirê bûme, Îzmirê mezin bûme. Belê. Mamoste Zeynel Abidin jî Almanya dijî. Me ser nivîseke me nivîseke min em me hevdu nas kir. Nas kir. E, em hevbajarî hevdin e bi taybetî. Yanî mamoste Zeynel jî xelkê Mûşê ye. Bes min ser bêdewletiyê min nivîsek nivîsîbû eva bala mamoste Zeynel Abidin kişandibû. Ser wê me têkiliya xwe hevdu re danî me biryareke wiha da. Cara yekem jî me li vê derê hev didît. Em jî pir keyfxweş in ku hevdîtina hewe ya yekem li bajarê Duhokê bûye. Belê. Belê mamoste eger derbareyê mijarê careka dî behs bikin mijara dewletbûnê we bizanim ya ku dê sibehê dê te pêşkêşkirin evê semînarê kur boçûna cenabê te dê çi bandora xwe hebîtin? Tenê dixwazim bersiva wê bidim du du kelîme ji bo binge divê bêjim. Ev 20 sal e ez li Ewropa dijîm. Min perwerdeya xwe li wira jî dît. Wek entegre bûm yanî. Em dikarin nîvî Alman nîvî Kurd jiyaneke. Lê bes xetekî ma navbeyna min û Kurdistanê de edebiyat. Ziman û edebiyat. Ser wî jî me karê weşangeriyê kir û 20 sal e ez kitêbên heta na ser roman û felsefeyê xebitîme. Dawiya dawî de heta na hemî berhem dawiya berhema nîv man. Yanî nivîskarekî bê dewlet çi dinivîsîne binivîsîne nîv dimîne. Ji ber ku roman li ser axekî ye, li ser li ser dewletekî ye. Yanî dinyayê de romana romana dinyayê tune. Em bêjin romannivîsê herî mezin lêkolîn dike dibe Brezîlî ye bo nimûne yan jî Fransî ye. Romannivîsê me çiqa mezin bin yan dibin Iraqî yan dibin Tirk yan dibin Îranî. Sedema wê bo çi vedigerînî? Posta ve tên navbirkirin. Wî çaxê got Yani edebiyat perdeyekî ye. Belê. Yani dewlet çênebe edebiyata me jî wek muzîk wek ê din nîvco dimîne. Ji ber ku em kîjan dar in û kîjan axê de ne ew nayê diyarkirin. Lê min romanê xwe de ev kêmayî wexta tiştekî kêmasî çêbû mesela perê meriva tune be însan ji bo pere dixebite. Eger dilê meriva zayîf be însan ji bo hesta dixebite. Belê. Ê me jî hest zayîf bû em bona wî xebitîn. Û çima nivîskar nadene diyarkirin em ji Kurdistanê ne? Diyar dikin, mesela Kurd em Kurdistanî bûn têrê nake, dewletekê hebe ku bi navê wî dewletê di dunya de xwe bide naskirin. Belê belê. Ji ber wê. Bona wî ev mijar ev kêmasî di romanê min de hemî bûn bingeh divê dewlet çêbin. Heta romana min ya dawî sar sar ez dikarim bêjim projeyeke utopîk e li ser dewletbûnê. Yanî li ser çiyayên Kurdistanê berfekî gundekî piçûk çêdibe ji her zarav û ji her dînên kurdî. Berê 2011 de min ev kitêb xilas kir û dagirker tên ew gund parçe parçe bikin ji bo parastina wî gundî. Ew gund cîkî wisa ye sar e kes nikare bijî. Hemî partiyên kurd ji bo parastina wî gund dibin yek. Piştî çar sala ev tişt li Kobanî pêk hat. Dest xweş. Bele. Piştî çar sal ev tişt li pêk hat bi rastî hem gelê Rojava heta fedekariyek mezin, ezakî mezin kişand lê dawiya dawî de Pêşmerge Kurdistanê di rizgargirina de îmza xwe avêt. Yanî bê xelk, bê berxwedan û bê pêşmerge nabe. Û tabî ez li vir dixwazim bêjim berî her tiştî cenabê Serok Mesûd Barzanî helwesta wî ya xweşik, Helwesta wî ya netewî, helwesta wî ya dilsozane pir spas dikim. Wek bine binemal temsîla binemaliyekî netewî helwesta xwe destnîşan kir mesela Kobanî de û her wisa mesela Sincarê de û wekî din jî tenê destpêk de min got cenabê serok li hemî kes, kesayet, sazî ew ên ku di xizmeta miletê xwe de ne em ji dil û can minetdar in ji wan re. Bila karê xwe berdewam bikin û em li gel wan bin. Bere. Mamoste em ê çendekê ser wê mijara dewletbûnê bipeyivîn ewa ku di ji vane biryara suba were pêşkêşkirin ku ew jî mijara dewletbûnê ye. Aya dê bandora xwe hebe yan nîş? Erê, yeqîn ew çêbe. Li semînera me bi sê navên piçûk hatiye destnîşankirin. Yek ramana netewî, du du hizra dewletbûnê, Sisê, prosesa serxwebûnê. Ev her sê tişt pir caran em mîna wek hev difikirin. Lê ne wek ne wek hev in. Di nav hev de nin, hevdu tesîr dikin lê caran yek dikeve pêş. Mesela ez daha bêjim eger tiştên din jî de mesela dewlet wexta hat behskirin şeklê dewletê demokrasî be, bi çawa ye be, serokatî be, parlamenter be evana girtin minaqişekirin. Lê tiştekî muhîm e Em pir caran di mesela dewletbûnê de wexta gengeşiyên Kurd dikin, em li ser ramana netewî diskinin. Eslen ramana netewî di Kurda de zayîf nîne. Ev rexneyekî xelet e Kurd bi xwe dikin. Tenê nimûneyekî ku ez bidim, hesta ramana neteweyî Kurda de ji Tirkan zêdetir e, ji Farisan zêdetir e, ji Ereban zêdetir e. Bo nimûne Farisan îro bi zimanê xwe nikarin spasî bikin. Dibên mersî. Tirk dibên teşekkür ederim. Kurd Ew peyvên bi hezar sal di we de bûye derxistin û dê dibin spas dikim û fars ji nû ve ji me digirin. Dibin spas gozar em teze. Ewa ramana netewî ye. Pir alî de em dikarin viya îspat bikin. Lê dewletbûn tiştek din ye. Dewletbûn hizrekê dewletbûnê me de zehîf e. Vî alî de em ji wan paşdetir in. Çima? Ji ber ku bi salan em parçe hatine jiyandin, ew sîstemên rejîma em bêjin feodalîzm, kapîtalîzm wan tiştana me ji ve bê bê hay em jiyane, ji ber ku ji derve hatiye ji me re. Binemaliya arîstokrasiya kurda jî parçe parçe bûye. Ji ber wî îro bi rastî peyva Barzan Barzaniya pir muhîm e ji bo kurda. Ew bûye xercekî di nav her çar perçê Kurdistanê de avabûna miletekî de. Mixabin xwezî ê din jî hebiyana û dawî de ev hemû binemal bûbana yek wek alman milet çêbûn, hem jî mîna almana milet çêbûna. Lê wisa nebû ji ber ku hem hem dagirkerî hem jî kapîtalîzma neheq ya ji aliyê dagirkerî tê îdeolojiya xwe anîn di nav me de Ne hizra dewletbûnê, dij hizra dewletbûnê çi? Bele. Em ê ji xanima Gulseven bipirsin. Ez bawer im di buharê dewletbûn û çawaniya dewletbûnê de nivîsin û têkoşînên we hene. Em ê çendekî ser vê mijarê birawestin. Belê. Niha bingeha dewletbûnê pênc tiştên girîng amade dike. Yek ramanê neteweyî, du wekhevî, sê Ez bêjim bibore bûm. Siyaseteke bi biryarî bi eskerî aborî. Eger fikra neteweyî dilê mirov de hebe, adam wekhevî çêdike. Dema wekhevî çêbû jî mirov dikare siyaseteke bi biryarî bide. Bi siyaseteke bi biryarî mirov dikare eskeriya xwe amade bike ji bo parastina xwe, ji bo hebûna xwe. A ew dem aborî derdikeve holê. Eger ku ev her çar tişt jî hebin, mirov dikare hebûna xwe bidomîne. Niha ev her çar tişt em dibînin Kurdistanê de hatiye amadekirin. Hatine yani hatine amadekirin. Belê. Ramanê netewî heye. Ramanê netewî çi ye? Ramanê netewî bi zimanê xwe bikartînin, bi zanîngehê me, li dibistanê me yanî her warî de hebûna xwe didomîne. Wekhevî heye, bi eskerî heye, bi jiyana aborî heye. Bele. Ji ber wê yekê ez dibêjim îro niha bingeha dewletbûnê hatiye avakirinê li vê derê. Aya pa ew çi pirsgirêk in ku dibine sedem yan dibine rêgir bo hindê ku dewletbûn nehête ragihandin? Belê, niha Kurdistan xwedî axa dewlemend e. Xwedî axeke dewlemend e. Dema ku meriv xwedî axa dewlemend be jî her dem ez bêjim dewletên dagirker çavê wan li vê axê ye. Dixwazin hevdu parçe parçe bikin. Ji ber wê yekê dixwazin hundir we hilweşînin. Belê dikarin dixwazin hundir we hilweşînin. Lê gere wisa be wekhevîke ew va meriv hevdu werî girêdayê. Îro îro dewletbûn nebe, îro mirov parçe parçe dibe. Zimanê merivan nîne, çanda merivan nîne, dîroka merivan nîne. Bêdewletbûn mirina mirina netewekî ye. Bele. Xanime Gulseven eger amajê pê bikin îro ew dem hatiye ku Başûrê Kurdistanê yan ji bêjîn Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî bibin xwedî xwediyê xwe dewlet? Belê, belê. Belê em tênê em seretanê didin welatek ava bûye, alek bilind bûye. Her warî de ez bi dil spasiya xwe kek Mesûd Barzanî û pêşmergeyê qehreman dikim. Her warî de bingeha wê amade kirine, diparêzin. Her tiştê me heye bes maye îlankirina me. Belê. Mamosta eger amajê pê bikeyn pirsgirêk di çi aliyekê de hene ku dibine sedem bo hindê dewlet nehête ragihandin? Niha tabî wexta mirov mirov pirsgirêkekî tespît kir bi hemî aliyê ve bibîne. Bi tenê alîkî wexta dîtin çêbû bi tenê bi tundijî redkirin ya jî qebûlkirin derdikeve her du jî çareserî nîne. Di her miletekî de çîn û tebeqe henin, partî cuda henin. Ew partiyana kar û xebatê xwe dikin ji bo ku armanca xwe bi armanca netewî bikin yek. Caran armancê partiya û milet nabe yek. Sedemê wî jî hene. Evana hem aliyê pozîtîf jî hene, negatîf jî hene. Çunkî her milet de, miletê Kurd de jî desthilatdar hebin, muxalif hebin, cuda hebin. Lê îro pirsgirêka herî mezin ev e ku hîna em wek milet û hemî partî jî tam negihîştine ku vê fetreyê de. Îlankirina dewletê çiqa girîng e yan jî nîne. Em viya de wek hev nînin. Eslen her kurdekî, her kurdekî dilê xwe de dewletekî dide jiyandin. Lê hineke ji xwe nede jiyandin nikare bibe kurd. Belê. Heta heta dikare dij kurd bibe pêşeroj de. Xwedê neke. Xwedê qet kurdekî ew xirabî nesîbê wî neke. Lê mesele ew e ku kîj hêz fehm kiriye ku êdî ew li ser ramana netewî em hizreke dewletbûnê çêkin, me dewletek ne pêdivî ye, acîlen pêdivî ye. Ji ber ku bifikirin ev di nav du salên dawî de çiqas bûyerên mezin çêbûn, dikaribû Iraq jî ortê rabûya. Dikaribû. Eger Amerîka mudaxale nekiriba hin tişt Kurd nebûna, belkî Iraq tune bû îro. Berê şeş mehan din. Jiyan mîna berê nîne. Yanî piştî bi rastî 2010 û 11 û ew bihara ereba, dinya ji dînamîzmekî pir mezin qetiyayê dimeşe û dewletên mezin jî li ser dixwazin desthilatdar bin. Caran dewletên mezin jî nikarin kontrol bikin. Ji van wan yekî jî Rojhilata Navîn berê aheng dewlet hatibûn çêkirin, ew dewlet de îradeya Kurda nehatibû hesibandin. Lê eslen binê Rojhilata Navîn de îradeya Kurda ji miletê din kêmtir nebû heta zêdetir bû. Îro ew îrade belav bûn, valahî derket. Ev valahî dinya jî dizane û Kurd jî gere bizanibin. Ancax bi îradeyeke siyasî ê Kurda wî çêbe. Viya berê heşt sala alîgirê Madam Rice got, Wezîra Amerîkayê bi xwe got, got rojek bê îradeya siyasî Kurd pirsgirêkê Rojhilata Navîn çareser bike. Berê dinya avabûna Kurdistanê yan jî parçebûna Kurdistanê wek pirsgirêk dît, îro avabûna Kurdistanê ji bo çareseriye ji bo Rojhilata Navîn. Ha mesele çi ye? Kurdistan axekî mezin e û çar parçe ye. Mecbûr nîne û wisa jî ne mumkin e hemî bi hev re bibin dewlet. Lê tiştek heye, Kurdistana Azad du alî ve hazir e. Em gere vana yanî konkret bêjin çi hazir e. Ew çi alî ne? E, yek, vira milet û yanî xebat, xebat hatiye kirin. Yanî em bêjin dewletekî çi pêwîstî ye di nav xwe de çareserkirin e. Em bêjin 60% 70% hatiye çareserkirin. Ji xwe qet dewletek 100% nikare her tişt hazir bike. Yanî ji perwerde bigirin heta eskerî. Ji aborî bigirin heta çandî pir tişt saziyên xwe bingehê xwe çêkirine. Ê duyemîn jî aliyê derve de jî hin şert bê me çêbûye. Mesela yek vana û DAIŞ Iraq û Sûriye kiriye du perçe û ew xet êdî carî nemane. Tenê Iraq û Sûriye na Tirkiye û Ewropa jî ketine ber xeteriya DAIŞ û eva ji aliyê pêşmergê Kurd tê sekinandin. Şervanên Kurd û alîkî de em bêjin li Rojava li aliyên gerîlayên Kurd, li li Başûr bi taybetî jî artêşa Kurd ez dikarim bêjim wek roleke artêşa Kurd e erê pêşmerge lê roleke artêşeke mezin dibîne. Çunkî dinyayê de gelek artêş ruxiyan nikarin ber vê hêza mezin biskinin. Misir perîşan bûye heta artêşa herî mezin ê Tirkiye ye. Ew bîre mesela DAIŞ'ê de pir pir Kurd difikirin. Nizanin çi bikin. Ji ber ku DAIŞ hêzekî cuda ye, ne mîna ê dina ye. Îca eva mesele hebûna pêşmerge yan jî em bêjin hebûna îradeya eskeriya Kurd eva baştir e û ev jî di birêz cenabê serok de tê temsîlkirin. Li dinya hatiye qebûlkirin. Yanî Amerîka viya qebûl kiriye, Alman viya qebûl kiriye ku çawa qebûl kiriye. Kurdan ji xwe qebûl dikin. Yanî eger şert û derveyî îmkan çêbin, ev îradeya siyasî û eskeriya Kurd bi pêşengiya Kek Mesûd Barzanî dikare li vira hem xeteriyên mezin bigire, hem xeteriyên mezin bertav bike, hem jî ji bo parastina dinyayê îro viya difikire. Mesela hûn dizanin cenabê we jî bihîst, hûn hemî nûçeyê we ji we bihîst, Swêd Hat vira werdîne wezîra parastinê got ez min vira bi çavê xwe dît Kurd ne tenê Kurdistanê mirovayetiyê diparêzin. Bele bele. Û wezîra derveyê xaricî Alman hat li ber ala Kurd ket rêzê werdîne bi tevî pêşmerge û diyar kir got ku got ez min bi min bi dîtina artêşa Kurd yanî pêşmerge ez bawer bûme ku ew ê xetera DAIŞ ji ortê rabikin. Û Fransa wisa ye, Amerîka wisa ye. Yanî tiştekî hatiye diyarkirin. Mesele çi ye? Em nav xwe de çima biryarek nadin? Ji xwe hatina me jî ew e. Ez şexsen berê hatim vira û bi rastî hikûmeta Herêmê Kurdistan gelek alîkariya me kir. Lê em ê hemî partiya ziyaret bikin. Em ê biçin Bakur jî ez ê ziyaret bikim. Yek bi yek erka min ew e her kîjan partî fikrê wî çi dibe bira bibe. Îro me dewlet divê. Başûrê Kurdistan, bona Başûrê Kurdistan dibêjim. Erkê kê ye ku vê hizra dewletbûnê di nava civakî de belav bike? Destpêk di erka min e û her kesî ye. Rewşenbîra me re ma Her erê, her Tu rolê rewşenbîra di nava civakê me de çawa dinirxînî? Erê, ew jî berê vîya ez digere tiştek din bibêjim paşî. Mesela em bêjin li Bakur HDP heye, partiyek me yê Kurd e. Bele. Bi dilsozî dixebitin bi rastî. Fedekariyek mezin. Lê ew îro belkî nikarin behsa serxwebûna xwe bikin li Bakur. Çunkî sîstemekî wan heye, rewşa wan ne musait e, bi Tirkiye re projeyekî wan heye. Dibêjin em demokrasî dixwazin. Lê ew dikarin, Birêz Demirtaş jî wan roja diyar kir, dikarin prosesa viya alîkarî bikin, ne dijî ye. Ji bo Kurdistana Azad prosesa serxwebûnê destek bikin. Eyn tişt partiyê din jî wisa ye. Yanî her kes projeya xwe yê piçûk jî berdewam bike, lê proja mezin ji bîr neke. Bê proja mezin em qet tiştek in. Belê. Ew proja mezin jî destpêk de de ragihandina serxwebûna Kurdistana Azad e û dû re jî yê din. Belê, bi dîtina we rewşenbîr û rewşenbîriya Herêma Kurdistanê çend kariye di derbarey şênbijên xizmeta tevaya layenên siyasî û proseya siyasî ya îro a Herêma Kurdistanê biketin? Erê. Niha ez tabî ji bo min ne ne derfet e ku ez yekser ji bo rewşenbîrên em bijîn Kurdistana Azad hin tişta tespît bikim. Ew ne tiştekî rêzê ye jî lê gelemperî dikarim bêjim. Çunkî li Ewropa jî rewşenbîrên Kurd îca li Ewropa rewşenbîrên Kurd ên her her çar parçeyî tên cem hev. Piriya em hevalan nas dikin. Bi gelemperî em dikarin bêjin mixabin rewşenbîriya me ez jî tê de me erka xwe nekariye pêk bînin. Sedemên wî henin. Hin sedem derveyî me nin. Yanî hin sedem jî kêmasiya me in. Kêmasiya me çi ye? Em bi parçebûnê, bi bi diasporayê, em bi pirsgirêkên din pir mijûl bûne û em pirsgirêka me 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 wî wî astî de me xwe negihiştindiye ku edebiyat be, kîjan huner dibe bira be, eger bi hizra dewletbûnê neyê sentezkirin, ew ê nivî bîmîne. Min piştî 20 salan min ev fam kiriye û teqrîben ev kêmasiya min be ê din jî be. Lê tiştek heye rewşenbîrên kurd dilsoz in. Gere vî alî de kes rexne yanî neheqî li kurdan rewşenbîran neke. Rewşenbîrên kurd daîm li bendê ne ku çi îhtîyaca partên me yan jî îqtîdara me heye em pêk bînin. Di vî warî de hinekî komûnîkasyon zeyîf e di navbeyna hêza siyasî, desthilatdarî û navbera rewşenbîrên me de. Hin rexne dibe ku xelet tên fehmkirin yan jî hin rexne belkî em wî alî de jî neheq in. Yanî hin rewşenbîr mîna mesela li Ewropa dijîm, mêze dikim li wira cuda ye rexne. Yanî kêmasî li hev e. Lê ez bawer dikim rewşenbîriya kurd wî astê de erka xwe bîne cî. Belê. Mamoste em ê vegerin ser mijara rewşenbîra û rewşenbîriya niha heyî li Herêma Kurdistanê. Lê em pirsyarekê ji xanima Gulseven bikin. Weke em zanin hîn endamên rêkxistineka mezin in ya girêdayî mafên mirovan. Ew rêkxirayên medenî çiqasî di proseya dewletbûnê de girîngiyê didin? Proseya girîngiya dewletbûnê, dewletbûn ji bo rêxistinê ez bêjim ne girîng e. Ya girîng e ew e ku li mafên mirova li wê dewletê tê parastin. Yanî ez bêjim îro niha li Îran jî dewlet e lê mafên mirova gelekî binpê dikin. Îro ez dema pêşdarî civînên mafên mirova dibim dibînim ku Kurdistanê gelekî diparêzin. Yanî piştgiriyê didin Kurdistanê ji bo wê li civîna pêk tînin. Çimkî îro dema ku şerê DAIŞ li pêk hat 41 dewlet ez bêjim piştgiriyê didine şerê DAIŞ. Li ser axa ez bêjim li li Kurdistanê niha dehan ol û baweriya û netewa kes hatine nêzî du milyon koçber hatine li vê derê ji aliyê Kurdistanê de aliyê pêşmerge û tê parastinê ji ber wê yekê girîngiyek mezin didine ser dewletbûna Kurdistanê. Bele. Ez bawer im têkelên we jî bi enstîtût û saziyên siyasî û rewşenbîriyên cîhanê de hene. Dema hûn tevlî civîn û çalakiyên wan a dibin, hûn çawa evê prosa dewletbûnê ji wan re şilove dikin û dîsan dîtina wan a çi ye li dûr vê mijarê? Belê. Şîrovekirin bes têkoşîna dewletê, têkoşîna Kurdistanê diyar e. Yanî dijî şerê DAIŞ ez bêjim şerê DAIŞ alîkî ve ji bo me ji bo serxwebûnê, ji bo dewletbûnê gelekî baş bû. Çimkî îro dinya. Ne bi tenê mafê mirova ne bi tenê îro dinya Kurdistanê dinase. Bele. Bi saya serê Kek Mesûd Barzanî, bi saya Pêşmergeyê Qehreman e ji bo parastina ez bêjim Tirkiye û nikare dijî DAIŞ şer bike. Sûriye nikare şer bike. Îro çend dewlet hatine hilweşandin aliyê Pêşmerge ve. Lê îro ez bêjim 5 milyon kesên Kurdistanê hene. Ez ez bi hejmaran tam nizanim 500 hezar Pêşmerge Îro bi qehremanî bi têkoşîn dikin. Li du milyon koçber hatine li wana diparêzin. Şîrovekirina min ne ew e. Yani ne hewce ez şîrove bikim. Îro hemû ew partî û rêxistin û siyasî û mafê mirova hemî piştevaniyê didin. Piştevaniyê didine serxwebûna Kurdistanê, dewletbûna Kurdistanê ji bo ku li ewqas qehremanî têkoşîn dikin diparêzin. Bele. Mamoste Zeynel em pirseka dî bikin. Aya rewşenbîrê me çend şiyaye xizmeta prosa dewletbûna gelê Kurd biket? Eger nekiribî çima nekiriye? Erê, pir pirsiyarekî tam pirsiyarek we dixwazim ew bû nizanim we got spas dikim. Pêşniyazekî min jî hebû ji bo wî. Berê hinekî problem şirove bikim paşî pêşniyaza min hebû. Problem ev e rewşenbîrên Kurd wek miletê Kurd çawa parçe parçe kiriye, rewşenbîrê Kurd jî wek axa Kurd hatiye parçekirin. Bi du sê layan ve hatiye parçekirin. Yek ji aliyên hizrên siyasî, ê du du li gor sînorên dewleta, ê sisê li diyasporayê. Ev her yek nihêrînekî cuda li Kurdistanê mêze dike. Yanî eger hûn ji Duhok Kurdistanê mêze kin, ji Amed Kurdistanê mêze kin û ji Berlîn Kurdistanê mêze kin, Rengên û wêneyên cuda tê ber çavê meriva. Ji bo wê yekê dinyayê de rewşenbîr kongra çêdikin. Çar sal e mîna partiya kongra çêdikin. Kongra çima tê çêkirin? Kongra ew hizr û bîr û boçûnên nû çawa dikare were cem hev gengeşî be û hizrekî nû jê derkeve. Mesela derheqê vî de jî ez pêşniyazekî dikim. Bi rastî rewşenbîrên kurd Gelek aliyan ve ez tex yani em bêjin hejmarekî mezin kîjan fikrê wî siyasî çi dibe bira be hejmarekî mezin ji wî layên ku dixwazin Kurdistana ev prosesa serxwebûnê serkeftî bimeşe mimkun ne. Lê bona wî em dikarin çi bikin mesela pêşniyaz dikim bira mesajê min çêbe di vî salê de 2016 de kongreyeke mezin ê rewşenbîrî ji bo prosesa serxwebûnê çêbe li Duhok û li Amed, li Ewropa jî çêbe. Bira rewşenbîrên Kurd 200, 300 endam, nivîskarên me, hunermendên me bi hev re ew bê û partan, bê û hizbek siyasî em dewletek serbixwe dixwazin. Çunkî dewlet, daxwaza dewletbûnê tenê daxwazek siyasî nîne. Mesela ez însanekî qet siyasî nînim, ez dewletek dixwazim. Ez dixwazim dewleta min hebe. Ha kîjan partî tê diçe ez roya hilbijartinê ter roya xwe didim. Lê daxwaza dewletbûnê aslen mafê mirovê ye jî. Hem mafekî siyasî ye, hem jî mafê mirovî ye. Mafekî xwezayî ye. Ji bo wî ez pêşniyaz dikim, ev pir tiştek cidî ye, ji bo wî nimûnek bidim. Îskender dinya girt destê xwe. Komutanê wî sê çar hebûn, lê artêşekî fîlozof bi xwe re gerand. Artêşekî fîlozof. Sed fîlozof bi xwe re anî Anatolyayê. Mistefa Kemal pir nimûnek baş e, çunkî Osmanî hat hilweşandin, perçe perçe bû û Tirka bi xwe jî dewlet nedixwastin. Mistefa Kemal jî Îstanbul nereviyaba, neçûba Samsunê, dewleta wan çênedibû. Çunkî wana Îngilîz qebûl kiribûn, dagirîya Îngilîz qebûl kiribûn. Çi kir Mistefa Kemal? Hat li Kurdistanê, li Sivas û Erzurum rewşenbîra kom kir, kongre çêkir, daxwaza dewletbûnê pêk anî, îlan kir, li Enqere dewlet çêkir. Mistefa Kemal bi rewşenbîrên Kurd dewleta Tirk çêkir, em nikarin bi rewşenbîrên Kurd dewleta xwe çêkin û ev e trajedî ye. Mamosta Zeynel, hûn jî li Ewropa dijî yanî dijîn bêguman bi rewşenbîr û kesatîn Ewropî re têkeliyên we jî hene. Ew çawa li prosa siyasî Herêma Kurdistanê bi giştî dinêrin nexasime mijara dewletbûnê? Erê. Wek şexsî jî têkiliya min hene. Lê gelek saziyên me hene. Û gelek rewşenbîrên mezin pir ji karesata Helepçe vir de rewşenbîrên mezin di bûyerên girîng ê Kurdistanê de hatine cem hev. Heta hûn dizanin berê niha li Franse rojnamevanekî hatibû gulebarankirin. Ew rojnamevanekî ser berê şeş meha bû. Nivîserên nivîserên wî mezin ê girîng pir nivîsên cidî dinivîsîn ser Kurda. Digotin Kurd êdî Aniha mafê mirova mirovayê nirxên mirovayetiyê Kurd diparêze. Ew nivîserên biyanî çiqasî van bûyeran bi delîve dizanin? Ê tabî kêm dizanim çunkî kontak yanî kontakekî organîzekirî zayîf e. Lê mesela nimûne bêjim mesela Noam Chomsky rewşenbîrekî mezin ê Amerîka ye. Niha îro de dibê mafê Kurda dewlet bingere. Îsmaîl Beşîkçî nivîskarekî pir mezin Tirk e ama dinyayî ye yanî dinya nas dike. Aniha li Ewropa li Berlîne ji bo belkî haya me jê tune, haya hikûmet jî jê tune li ser prosesa serxwebûnê îro serxwebûn yanî îro dewlet îlan be du sê ciya de cidî di saziyên Almanya de pir panelên cidî dan. Îşte ev seredana me de me got em destnîşan bikin ev tiştên ku yek yek tê çêkirin evana wek saziyekî mezin be bi rastî kongreyekî rewşenbîrî ya prosesa serxwebûnê Li Kurdistana Azad çêbe ya bi israr dibêjim. Bele. Ew xizmetek mezin bike ji bo serokatiya Herêma Kurdistanê. Bele. Em ê xanima Gulsevan bipirsin eger gelê Kurd dewletbûna xwe ragihand bi dîtina we Rojava wê çiqasî ji vê proseyê piştevaniyê bike? Belê yê her warî we fayde bike. Çimkî îro Kurdistan hê serxwebûna xwe ava nekiriye. Ez bêjim aliyê eskerî, aliyê bi aborî va gelek piştevaniyê daye Rojavayê. Gelê Rojava jî niha gelek penaberî hatine li Îzmirê. Ez fikr û ramanê wan jî pirsyar dikim. Ewna jî piştevaniya tiştekî wiha dikin. Çimkî fikr û ramanê gel va mirov tiştekî wiha bingeha dewletbûnê ava dike. Ez bîr û bawer im gelê Rojava jî piştevaniyeke mezin piştevaniyeke mezin didine. Ne bi tenê gelê Rojava. Îro li Bakur jî wisa ye. Bakur jî dema siyaseta li ez naxwazim bêjim Başûr Kurdistana Azad dinêrin ew ne jî gelek piştevaniyê didin. Dixwazin kî îro îro dewletbûn çêbe, îro dewlet ava be, îro dewlet were biparastin. Çimkî bi rastî jî ev şerê DAIŞ gelek tişt diyar kir. Yani.